Dengê min re dibêje keşo. Çand dibe? Duye derece. Di ava mosta xer berhemê o kire xumoliye şîre xumolî tê de çêkirin û ser ogirê doro tê de çêkirin taybetmendiya vî mostayê ev e. Xirî şîrê mariye ye saf. Şîrê mo eke mostê mariye saf bîtin û ser ogirê doro bête çêkirin ciyoweziyê ferqe ger hemî ciyoweziyet most û ser kobona molêş yo giring e yanî kobona molê tu vê zîrek bît xîbire ser hebît çêkirina wê ev e. Û di mostan bilind keyin û qelib bîtin û rijiyet. Ew ji ber tozê wî. Eva bes mostê merî welê de nexwe mostê dîkana neyê çêlê neyê bizinê eva welê nû heye. 3500 min ê kira çor oda. Kîloyeka. Te danê min? Biba do nîv roj ava mostaka xweş vexwe. Boy du. Xwe de sara wê guncaw e yanî sareka hinda giran nîye. Kîlo wî camê wê ê kîloyî em 3500 bi 4000 dayîn qazan ve. Na wala heke mostakê xumolî bît hîç giran nîye yanî xelk pitirî ji te heke mostê dirist bît ê bê hîle bît. Xwe de xir gundêt Okrê ne sê çor gundek in. Bes nûke poyîzê yê kêm bî yanî ez wê belkî corekê bê du core oha. Xwe de ez tinêr me zor ciyo yanî Bexda, Basra, Hewlêre, Dûke, Zoxe, parêzgah û qezayê hemî Kurdistanê ez tinêr im. Xwaz bes bo va maste alan te be.